Silav û demê wê baş bît hevalêt YouTubeê. Ev rûke jî di xwarineka Meksîkî pêk ve çêkin. Gel wan keresit me di mal de hebin ew jî enşêlada Meksîkî. Enşêlada xwarineka bi sanahî ew sehkîne rêka çêkirinê pêngav pêngav pêk ve hêvî dikim dilê hewe bîte. Nûke wekî ew wesfa we dîtî tenê bi van keresta pêk têdin û ekîd penîr divê digel hebît. Bes destpêkê em dê xwe di wext we gelek çêkin. Me hey nîv kîloa sîngê mirîşkê Pîvazek ya mezin ya hîrkirî her wesa sîreka biçîk teb'an rêka çêkirina vê li enchilada ev xwe mirîşka kelandî heko dimînîtin ev wesfa şwêrê ya hatiya Meksîkî gelek ya bi nav û deng e. Heko mirîşk dima dayînin qelînin û hinda baharat û tişta zêde kin dikene nav nanê tortilla ew dibêne tortilla ew da dikene di nava firin da xweştir lê gen bibîte xwarinek ku ew xwarine bihête xwarin. Helbet em dê nûke vê mirîşkê tam xweş keyn bi hindek biharata em behsê wan biharata jî keyn yekê deyne diyar. Hay filfilka reş hemî bi nîv keçikê peyalê bû nîv kîlo mirîşkê. Meya hay ze'ter, meya hay paprika, meya hay filfila tîş, meya hay kemon. Filfila reş, paprika, filfila sora tîş, Hey ze'ter, origano ye. Her wesa kemon, keçikekê, xwarinê mesih, tamata û xiyal ber destê me hey. Da dest pê bikeyin û bismillah û nafik da tam xweş bikeyin mirîşkê û rêgê da xweş. Hemî tişta dê di nafik da digel mirîşkê hatiye şîştin bi ava leymonê dikeyne di nafik da. Navê Xwedê dest pê keyin bismillah. Divê tamayê xweş bibîtin. Em dê sîropê bazê jî bizê dikin. Ev hemî dê gelek qelîtin. Û dê bi şiklê sandwiça hêde dirust kirin. Û bi germî ji ber penîrê dê hête pişkeş kirin. Tamata. Baharatê me bi hez jê kirîn. Baharatekî gelek xweş jî çêdibît. Hîn gelek xwarina pê çêkin. Her wesa xê. Du keçikê peyaley. Piçek ji ava leymonê. Em di salsayekê jî digel çêkeyn. Bes hêşta tiştê mayne ez dibû zêde kem ekî dê digel xitwa xitwa deyne diyarkirin ew jî fasolya sora mueleb. Her wesa genmok. Genmoka mueleba kelandî. Kada tu çê bikê tu çê hesab tenê jî çêkê ji ber hindê me bi tenê carê daye. Di nava xilewîkekê de ez ê piçek zeytê bi kar înim. Zeyta bi kar tînim zeyta Ulkerî ev sponseriya Ulkerî. Em dê xwarina xwe dirist keyin bismillah. Piçek ji zeytê ez dê bike bi kar înim. Li virê zeyta me piçek dax bûye. Ev xelta me çêkirî dê bo zêdekê. Taban nûke bêhnayê geleka xweş e. Ji ber bêhna baharata gelek ya gunca ye gel sîr û pîvaz jî her wisa. Bismillah. Em vir dê te têkvedanê baş heta eve bi qeliyêtin. Mirîşk û pîvaz û sîr û biharat tamayê gelek dê xweş bî. Ez salsayê digel çêkem ev salsa bo gelek cûrên lefa tête bi kar înan dê pêtivî piçeka zeytî bîn yan nîvişkî dirust e nîvişkî jî bi kar bînî. Li virê dê pêtivî keçikekê arî bim. Keçikekê arî bû gilas û riba avka mirîşkê. Heke te avka mirîşkê nebî tu bikeyê tu dişî li vêrê maciyekê di avê de bihelînî û bikeyê bes avka mirîşkê ez çêdikim bo hindek wesfên xwarinê. Vêrê bila ar baş bihête qelandin nav vê zeytê de gelek ya girîng e tama arî bihête guherîn salsa xweş ket. Ev salsa mirîşkê an ev avka mirîşkê hemî gava min yê teyn dike me di zarfa de cemedgirtî dibît bo şîna macî bi kar tînim bo gelek xwarinên dî. Gelek cara tu şêyî mirîşkê wisa hestiya stoyê mirîşkê û çenga û tişta bînî baş bikelînî digel gêzerê digel pîvaz û sîr û kerevsê pûtre an ku yê hişik kirî tiştekî gelek xweş jê çêdibîn. El virê ez dê pêtivî paprîkayê bim biharatê ez kemê paprîka, filfilka reş dê kemê her wisa orîgano ze'terê pîçeka catirê dê bo zêde kem. Dê baş navik de dihête têkvedan ta ku rengê wê piçek ser sorê ve an ser pîvazî ve biçît salsa me can bît gelek ya girîng e baş bihête têkvedan. Em dê çikeyîn li vêrê dê keçikeke tamatê bo zêde ke. Me keçikê tamatê bo salsa xwe zêde kirî divêt bihête têkvedanê salsa wekî keçebê mayonezê wisa ya tîratiya wê ya wisa bîtin. Li vêrê me behsê fasolya sor kir ya muellebe nûke dê bo xeltê zêde keyin ew fasolya sor û her wisa. Genmokê. Piştî xelta hemî navik dihatiye têkvedanê ya dirista û salsa me jî ya dirista hîn şêşî navê salsa keçebê çêken û heke we fasolî û genmok jî nevêt negenê bes bila mirîşk bi tenê bît û bedêlî mirîşka wisa qelandî jî ya sax ya kelandî deyînin gel pêvaz û biharata qelînin di gelek xweş çêbîtin. Gelek rêgê teng jê çêdibin. Li virê nava amanê firnê de em dê pîçeyek ji vê salsa me çêkirî helbet ev salsa gelek xweş e bo gelek xwarinên dijî. Em dê çi lêkein di vî amanî de vê salsayê piçekê danîn gelekî giring e danan piçekê ji binî jî wisa can bît û yê nerm bît gelek nesojîtin tu dişê piçeka zeytê jî bike nav de min salsa bê zeyt çêkir. Em şên pirteka nîvişkî bikeyne nav de bes li destpêkê heke min ar qelandî min zeyt kiribûyê bes wekî dî piştî çêt bît tu dişê nîvişkî bikey de bilemît. Nûke me penîr kire di nav de, digel wê xelta mirîşka me çêkirî ka tu çend penîrî bikeyê ew jî dîv heza te dimînîtin. Penîrê mozzarella bi kar tînim. Tu bi şêke xelta şeder û mozzarella bîtin ew dîv heza te dimînîtin. Gelek xweş e tu vê xwarinê bi salsa yanî bi ser ve nanî wê hemî bike salsa heku diqelîtin nan hişik nabîtin ew finane her dimînte nerm bo xwarinê jî tê bi tamtir bîtin. Û dirist e ka tu ketçap û mayonîza jî bike di navik de û bi xwe çêkey, salsa koktêl jî dirist e tu bi xwe çêkey. Xwarin di mahekê de mîn wek zewqê tu şê guherîna bixî û keyfa xwe çêkey. Ev nanê tortêla jî min li mal çêkir. Heke hîn hez kin ez ka çawa çêdikim di axlewîkê de min yê çêkirî. Hîn şên sehkena sinapê min ez bi hewa lînkê di sinapê de danim her wisa di nava youtubê min bi xwe jî daye herne lemhe di nav youtubê de. Lînkê di Instagramê tê de ne yê di Snapê min tê de heye. Hîşên seredana accountê min ê dijî bikin bo dîtina rojane babetên cûre û cûr yê di xwarinê. Xasatan li Snapê rojane xwarinek tê de çêkirin xwarina rojê. Hindek tiştê bi sanayî hindek cara tiştê di biyanî û yê di kurdî û vêca dî firoje di mêrê dika dê çawa bîtin. Li vêrê me salsa li nanî de gelek can çêbû wekî diyar. Xwarin gelek ya xweş e û ya bi sanahî ye hin tiştê zêde tê de nîne. Hîn şên zêde hî û kêmasî ya bi keyfa xwe bêxinê. Her nahê te guherîn her de tama ya xweş bîtin. Bes biharat gelekî di giring in. Nefsî biharata tê de bîtin da tama xwarinê bi deyê. Dê bi ser ve hemî penîrî mozzarella tu şê şeder û mozzarella her duka çêkey. Li vêrê qalibê me yê diristê kêne di nava firnê de. Tenê firnê dê kêye 180 an 200 heta sor bibîtin wekî diyar penîr diheliyêt. Û sor bît. Dê te pêşkêşkirin wek dilê te bixwazî digel zelatekî û sobekî dê xweş bîtin î yan ka te çawa divêtin û dê hemî hejî ken zarok û mezin. Hêvî dikim ji bîr neken kenalê subscribe bikin û vîdeoyê like bikin û bo hevalê xwe virêkin. Xwarina me ya evro ke enşêleda Meksîkî e bi rêkeka gelek efsanehî û bi rêka min hate çêkirin. Ekîd her xwarineka çêkirin destkarî tê de tête kirin û guharên tê de tête kirin. Ew jî dîv heza mirovê dimînîtin çiku mirov şê diguherîne di hemî xwarina de bikin xwarinê qanûn pê nevin. Hêvî dikim ev roj jî cihê min fay bîtin û bimîne bi xêr û silamet û selam.